Şêrîn Hesen yek ji wan jina ye ku jiyana xwe hemû daye têkoşînê. Ji bo siya jinên bihêz her li ser Efrînê be, di serî de xwe û dûvra jî jinê li derdora xwe beşdarî kar û xebatan kiriye. Dema mirov bi xaka xwe ve girêdayî be û mîna evîndarekê jê hez bike, hemû hewlên xebatê jî wê her ji bo xweşikbûna wê xakê be. Şêrîn jî bi qasî hezkirina xwe ji Efrînê re hewqas jî ked daye. Ji bo Efrîn parastî be û ji bo Efrîn her wek bajarê jinan bimîne bê rawestan kar kiriye. Efrîn ciyê evînê ye. Efrîn ciyê jina ye, bajarê jina ye. Efrîn ciyê kedê ye. Efrîn ciyê berxwedaniyê ye. Efrîn dilê Kurdistanê ye. Ew jî dilê me ye. Şîrîn Hesen li ber deriyê dibistanek li Qamişlo û di nav heşt salan de piştî pênc car koçberiyê behsa çîroka dagirkirina Efrîn û koçberiya gelê wê dike. Em di amadekariya qeydkirina çîroka wê de bûn, ew jî di amadekirina vegera Efrînê de bû. Ger ez carek din vegerim Efrînê, ez ê destpêkê biçim ser goristana şehîdan û ez ê bang bikim û bêjim, Va em vegeriyan, em girêdayî we, ax û soza xwe ne. Ev gotin ji bo Şêrîn Hesen sond û hêviya vegerê ye. Destpêk em ê goristanê şehîdê xwe ziyaret bikin û em ê wana re jî bibên xwînê we li erdê neman a em vegerîn. Li pey xwe xakek pîroz, dîrok, bîranîn, bira, xwişk, dayik û bav hiştibûn şêrîn. Dema behsa veqetandina heşt salên bihorî dike, gelek cara hêstên wê difûrin, kela dilê wê tijî dibe û rondika dibarîne û dibêje, Efrîn ewrek reş bi ser de hat û ew jî bi gelê xwe re xemgîn bû. Di heşt salê dûrê Efrînê ketî de Şêrîn Hesen bi hemû gelê xwe re tekoşîna vegerek bi rûmet da. Niha êdî hêviya wê vegerê hem ji bo wê hem jî ji bo tevahê gelê Efrînê geştir bûye. Bi vegera wa Efrîn wê cardin kirasê xwe ya ji xwezaya xwe ya rengîn li xwe bike û xwe wek bûkekê bixemlîne, bililîne ji keyfa vegera gelê xwe re. Doza vegera li Efrînê bi ser xistin îro kevirek bingehîn ji azadiya wa ye. Di dîroka bîstê çele 2018 saet çara kêm deh deqe êrîşik hovane bi teyaran ser Efrînê hat. Niha wê rojê rojê şemiyê bî. Zetî ji ber ku dayikê min nexweş bû ez vê re cem tixtur bîm. Em ketin cem tixtur me dî dengek pir mekin hat. Yanî me got belkî dîsa qezîfe hatin li Efrînê ketin. Piştre wê milet bang kir em derketin derva. Yanî dema ku em derketin derva li ezmana wek xerîte ji teyara çêbî. 72 teyara piştî wê me zanî 72 teyara ser Efrînê rabî. Yanî rojê sifteh cihên cin hatin yanî cihên dîrokî hatin hedefgirtin û cihên wan xwe kiribî hedef. Rojê din ortanê em bibin qezîfe û hewan pirşixulîn di hudûdê sinûr de gundê di sinûr de em bibin alî şêrewa de big ew şiyê de bigirafin û heyanê em bibin meydanek bezê bilbilê yanê gundê sînûr qeselê şer pir dijwar bîn rojê di sifte. Rojane qezîfe hîn dijwartir dibî, şer dijwartir dibî. Teyare li Hafê Efrînê nehat rawestandin. Yanê biryarê şer hatibî dayîn û got gerek ortanê Efrîn werê dagirkirin. Di. Dindirê Efrînê de rojane her rojê royê din şer girantir dibî. Di şerê Efrînê de 58 rojan pir bûyerên me re derketin. Pir komkujî jî derketin. Komkujî cil berê em bigirin. Xelkê ku ji derva Efrînê hatibîn xwe li Efrînê bi cih kiribîn. Li wir meclizara çêbî. Dayik bavik û zarokê xwe di ewê meclizanê Ferûca de bîn hatin hedefgirtin. Yên sivîl bîn. Tenê ji bo ewlehiyê hatibîn xwe bi derê bi cih kiribîn. Di 58 rojan pir bûyerên hatin çêkirin. Êrîş pir dijwar bî. Rojên taybet rojên dawiyê êrîş pir dijwar ser me re hatin. Yanî orta navendê Efrînê jî hat hedefgirtin. Yanî lê tişî ku ez dixwazim bêm yanî di wir de yanî tirsik neket dilê me. Yanî ino belkî noka tu bil mekeve mano em bi rê dimeşîn em diçûn ser karê xwe yanî topbaran dihat bes wê tirsa neket dilê me. Ji ber ku mebdeekî me hebî û îradak hebî ku em ser vê axê ber yani berdewam bikin û fikirandinekî ku em ji Efrînê derkevin fikirandinekî em dest ji Efrînê berdin ev fikirandina newit balê me. Kêliyên ku bîra me narê dema ku em derdiketin mertalên zindî bi ger re mertalên zindî ji bo em zarokê xwe biparêzin Bi rastî di vir de israrkirinê vê dayikina, israrkirinê vê bavina û xwişk birayên ku şervanan rojane zêdetir dibî. Yanê bi şev ber wê sermê em zanin mehê azarê îvarî pir sar e. Lê rûxmê wê jî digotin em em dest ji mertalê zindî bernadin. Yanê hewldanê ku gel dikir Tenê vê xuya bike ku ey dijminên hovane Artan dest ji me berde em dixwazin xwe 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 birêva bibin. Em em wek gelê Efrînê me ti carî tade derdorê xwe nekir. Yani coğrafyê me 3800 kîlometr murabba em tenê di nîtaqê coğrafyê xwe de mane. Me tade derdorê xwe nekiriye. Me wê hicacî gumdar dixînin ino dewleta Tirkiye digotim em me qewnî metirsiyê de ya jî Em bajarê Sûriyê digotin ev na îrhabî ne û dixwazin înfîsalê me hewldanê me di vê alî de tune bî. Hewldanê me çi bî? Em tenê weke gel xwe xwe bi rêva bibin û em sîstemekê ava bikin ewlehiyê were avakirin û gel di wî derê de bimîne ciyan bike. Yanî tenê hev bî, armancê me hev bî. Û taybet 58 roja dema gel li vê Berxwedaniya berdewam dikir yanê dema ku em dibin 72 teyera û bi vê êrişê hovane ser kijan dewletê de biçiya belkî du rû sê rû de teslîm bibana. Lê ji ber ku îrada ki xurt hebî 58 roja me berxwe da. Tenê îrada me ser çi esasê hatibî xurtkirin em li ciyê xwe bibînin. Em li Efrînê bimînin. Ji ber ku Efrîn Efrînê me ye. Yanî ne me te erdê kesî negirtiye. Dema ku meriv dîroka bi heva girê didê, taybet dewleta Tirkiyeyê dixwaze dîroka me Kurda timî bi heva girê dê. Dixwaze ji hevdu qut neke. Eynî wê dîrokê de ez wek şexs ez vê ew dikim, min vê tehlîla kir. Xwestin di 16 Adarê de komkujiyekî din ser gel çêbikin. Ji ber ku gel giştî di bajarê Efrînê de kom bibî. Xwestin di wir de jî dîsa eynî komkujiyekî din Têkeve bas yanê wekê dîrokekî reş dîsa têkeve dîrok dîroka Kurdan komkujî çawa Helepçe çêkirin kîmawî îstixdam kirin ez bawer dikim di Efrînê de jî îstîmal bikirina û ez 100% yani nebim 100% jî 90% vê biryara hatî dayîn komkujîkî salvegera komkujiya Helepçe di Efrînê de dubare bikin. Me got saet derdorî erta êkindiyê saet nêzî çara bîn wirna bîn yanî ertanê got têkevin retlê û derkevin. Yanî bi rastî dema ku tu dibîsê piştî berxwedaniya 58 rojan û ev biryara derkeve xuya dibe her kesekî çavê xwe ji me re girt. Nêzî saet yani nizam tewqîtê wê xêrê ha qasa muterabit bî. Êrîşê wan saet çara bî, derketina me nêzî saet çara bî. Em ketin qafîlê. Di ciyê Cebel Ehlam de gel ket qafîlê. Derdorê wê qafîlê dîsa dubaran de çêdibî. Yanê tu li gel dinarê her keskî hema giradê ku ihtiyacê xwe heye dê piştê xwe ê ku zarokê xwe dest xwe kirine. Ê ku yanê pir kesan jî nexweşiyê xwe di mal de hebîn ji ber ku nikin şûnê xwe bêlin derxistin bi xwe re. Em ketin qafîlê di 16 adarê heyanî 18 adarê. Yanê du roj sê roj jî berdewam kir vê qafîla. Di Cebel Ehlam de em derketin bi çavekî girî, bi çavekî dilikî şewitî. Til zaroka dinarê didê girî, til dayika dinarê her keskî serê xwe dînayî didê girî. Ji ber ku biryarê derketinê ne di bîrê me de bê. Du rojan pir zehmet bî, pir êş bî. Yanê tu dimeşê tu pişt xwe Efrînê dinarê, Efrîn weke ewrekê reş ser dihat. Yanê çawa milet bi xemgîn bî, Efrîn jî bi xemgîn bî. Yanê ewrekî reş ser Efrînê de û topbaran heta wextê min gel derket eynî dîsa qezîfe dihat gel diket, derdorê gel diket ku gel derkeve yanê. Yanê bi rastî dema ku behsê wê di rojina dikim pir bi êş e. Heyanê roja hejdê Adarê artanê gel giştî giştin Şehbe. Rêya xwe dan Şehbe lê êkê çi bikin, ê çawa xwe bi ci bikin, ê rêya xwe li ku derê hîn rê pişê me çi ye em nizanin lê tenê gel derket. Yanê dema ku em li wi derê Şehbe em zanin Şehbe nehatibê rizgarkirin. Yani ti em bibin bewadir jiyanê li derê de hîn nehatibe avakirin. Tenê çend gund hebîn miletê şehbe li derê jiyan dikirin. Ê weke Rêveberiya Efrînê biryar dan ku em çadira vekin. Zatî destpêkê me ê berxwedan ava kir. Yani baran, sar, milet li wê ortayê. Em neçar min ku em helekî bibînin nabe gel di wê ortê de nabe. Hin kesan di mala de xwe bi cih kirin, hin kesan di çadira de xwe bi cih kirin û bi vê rengî me xwest yanî gel bi cih bibe destpêkê bi vê rengî bî. Lê rixmî ku em li Efrînê derketin ji tûbaranê gelê me me xelas kir me hanî şehbe bi cih kirin lê tûbaran ser me neskinî. Yani rojane tûbaran ser me de hebîn. Taybet em kêne bibin di Şêrawa de gundê ku Şêrawa dest me de mabî û Tirife'tê va tûbaran li wir timî dijwar bî. Yani xuya bî dixwastin gelê Efrînê bela bikin. Yani dema ku Efrîn hat dagirkirin ne tenê coğrafiya Efrîn werê dagirkirin. Armanca wan wê gelî jî bela bikin. Mêjî vê gelî bela bikin û Dest ji Efrînê were berdan. Lê dema ku em li Şehba bûn me vê biryara da ku em nêzî Efrînê ne. Em hêviyê xwe vegerê Efrînê jî yê qut nakin. Em ê li wir derê bi cih bibin, sîstemekê xwe ava bikin, îhtiyacê xwe pêk bînin û tenê ji bo vegerê Efrînê em xebatekê bimeşînin, dextekî duwelî çêbikin, dextekî navxweyî çêbikin, dextekî ser hikûmeta Sûriyê çêbikin ku gelek li vir derê ye di çadira ciyan dike û dixwazin vegerin Efrînê. Lê dewleta dewleta Tirkiye û çeteyên wê û heta sîstema Be'sî ev tişta qebîl nekirin. Ji ber vê yanê dindirî şehbe de topbaran nehatine sikinandin. Yanê zarokên me di hundirî şehbe de bi êş mezin dibîn, bi tirs mezin dibîn. Lê dema ku li hev kom dibîn li lîstîka xwe ew dikirin digotin hêviyê me vegerê Efrînê ye, em tenê dixwazin vegerin Efrînê. Di çadira de zehmetî hebî. Ji ber ku alîkî wê topbaran ser me dihatin alî Tirkiye û çeteyê wî de, di alîkî de jî dewleta Sûriyê jî dorpêçkirina herêma Şehbe ku nêdêşin pêwîdî jiyanê derbasî Şehbe bibin. Niha me got ji dema ku em ji Efrînê derket bi êşekî mezin, bi dilşewetekî mezin. Lê wê êşa me, wê dilşewetiya me, me dilê xwe kir kevir. Û me wê êşa kir hêzekî ji xwe re. Ji ber ku mandinê me şehbe de pişt yanî heft sal em li wî derê man hêvîkî me hebî. Hêvîkî ji zarokê heft salî de bigirin heyanî ê ku heftê salî hêvî vegera Efrînê ye. Yanî carek din vegerê Efrînê ciyê warê xwe, ciyê ku ked dayiye, ciyê ku xweşikbûna xwe û zehmetiyê kişandiye vegerê ser wê ciyê. Ji ber ku xwediyê Efrînê ne yan xwediyê Efrînê hev ev gelo bî. Yani hêvî ki xwe tenê hev bî. Yani heft salan li wir derê ruxmî topbaran, ruxmî dorpêçkirin alî sîstema Be'sî hikûmeta Sûriyê hêvî ki xwe ji bo vegerê bî. Vegerekê bi Efrînê. Di dîroka didî dew didiya carek din em wek gel bi rastî wê dîrokê ez nayê bîrkirin. Yani em li Guristanê şehîda bîn, gel li wî derê bîn, me şehîdê xwe vedişartin. Me digot ji ber ku şehîdê me nameşe li beradê de bimîne ya jî li derve bimîne, me şehîdê xwe radikirin. Xeber hat ku gerek gel têkeve retlê ku em carekî din gel bi rêxistin bikin wan têkin retlê, her kes têkeve makînê xwe têkeve retlê. Ji ber ku em ê şehbe derkevin. Yani sadmak bî. Yani were carê diyê jîkê derkevê yani sadmakî pir mezin bî. Li wir careke din me em ketin retlê. Got hidinakê çêbiye. Sê roja hidine ye. Ji bo ku êrîş ji alî Helebê de û ji alî alî Şêrawa de pir dijwar bî. Em wê şevê di retlê de man. Yani em kê berê xwe bidin ku derê jî ortanê hîn ne diyar bî. Em kê berê xwe bidin Helebê, em kê berê xwe bidin ciyê rêveberiyê xweser ne diyar bî. Lê wê şevê şevekî dîsa tarî bî. Tarîtiya wê reşê wê şevê dilê me jî tarî bî. Lê dema dewletên navnetewî çavê xwe bigirin ji îrada vê gelî, dema sîstema dewletê ku ser esasê tinekirina îrada gelan were avakirin, encamê vê rengî derkevin. Piştî heft salan, piştî aqas şehîd me li wi derê dan, taybet wê zarokinên me şehîd bîne li wi derê, em neçar man careke din. Ji Şehbe bikişin. Di dîroka didî dew didiya em li Şehbe kişîn. Bi rastî bi rê ve dema ku em derketine yani çixwasa Efrînê bi şewat bî me got bi êş bî lê ê derketina me şehbe bi îhane bî. Ji ber ku çeteyên ku ser rêyê me pir û şûrên xerab layiqî me dî. Yani dema min li wan dinarî hûn jî însan ne em jî însan ne. Lê ferq û cudayê me çi ye? Ew ser esasê tinekirine vê gelê hatine perwerdekirin. Em jî ser esasê ku em xwedî îrade bin, xwedî nasname bin, bi çanda xwe, bi zimana xwe biaxivin. Ferq û cudayê me hebe. Em hatin derbazî Reqa bîn. Rêveberiya yani îdara Wi derê gel îstixbal kirin. Li wi derê du roj em li Reqê man. Piştî wê em derbazî Qamişlê bîn. Dema ku em dibin Efrîn, çiyayê Efrînê tên bîra me re. Çiyayê Efrînê çiyayekî çiyayê xwe bilind û xweşiktir. Her wiha bi darê zeytûnê tê naskirin ji ber ku 90% giştî darê zeytûnê hatibî çandin. Yanê dema ku tu li darê zeytûnê dinirê û hendesa ku tê de çawa zîraet kirine, xetê ku dar tê de çandine bi rastî mêjîkî hendesî hatî şixulandin û ser wê esasê dar hatine çandin. Yanê dar ne hema eşwaî û li ku derê bîye dar tên çandin na. Ciyê wê em bibên mesafetê navberê dara de yanê giştî bi sîstemekî hatibî çandin. Her wiha em kêne bibin Efrîn bi fekê xwe jî navdar e. Taybet navçeyê Şêrewa bi fekî hemû fekî ku dinyayê heye li Efrînê û navçeyê Şêrewa dihat çandin. Her wiha em kêne bibin ciyên dîrokî di Efrînê de hebîn Tilê Endarê, Nebî Hûrî yanê ciyên navdar li wê derê kevnar ne jî bi hezar salan hatine parastin. Em kêne bibin xelkê Efrînê piraniyê wê bi zîraetê re mijûl bibîn, tê wateyê bi kedê re girêdayî bîn. Tu behsê ku derê bikî xweş e Efrînê. Behsê çiyayê wê bike xweş e, behsê zeytûnê wê bike xweş e. Çima ji ber ku Efrîn her postekî wê bi xwînê şehîd hate avdan. Yanê Dema ku em behsê Efrînê dikin, giderê wê xweş in. Şarihê wê xweş in, hewayê wê xweş e, çiyayê wê xweş e. Ciyên dîrokî yanî xuya yani dema ku tu behsa dîrokê bike gelê Efrîn ne hema ji salekê ya du sal ya se sala li wê derê bi hezar sala li wê derê dîrokek xwe li wê derê nivîsandin. Yani giştî Efrîn xweşik e. Efrîn ciyê evînê ye. Efrîn ciyê jina ye, bajarê jina ye. Efrîn ciyê kedê ye. Efrîn ciyê berxwedaniyê ye. Efrîn dilê Kurdistanê ye. Ew jî dilê me ye. Kêlî bi kêlî dema ku ez zaroktiyê xwe tînim bîrê xwe di Efrînê de, di malbatê xwe de, diyê bavê xwe, xwişk birayê min. Niha vê şerî de jî me giya xwe kir. Koçberiyê me li Efrînê û Şehba niha em li Qamişlê jiyan dikin. Di hundirê Qamişlê de xebatê me weke Meclisa Jin tev demê em xebatê xwe dimeşînin. Yanî ev nêzî salekê zêdetir bûye em li Qamişlê jiyan dikin. Yanî ji bo vegerê gotineke Rêber Apo heye, hêvî tim li serkeftinê girîngtir e. Em jî weke gelê Efrînê di hundirê Qamişlê de me vê biryara dabî ku em vegerin. Hêviyê me ti carî qut nebîye. Rast e heşt sal in derbas bûye lê hêviyê me ji bo vegerê Efrînê qut nebîye. Em di wê hêviyê wê qenaetê de ne. Ji zarokê heft salî de ji pirs bike û heyanî em bibin ku temenê bi umir mezin giştî ser wê hêviyê ne ku vegerin Efrînê. Lê ne tenê veger, vegerekî bi rûmet, vegerekî bi ewle, vegerekî ku bi serbilindî. Ji ber ku me got Efrîn her bûstekî wê bi xwînê şehîd hatiye avdan. Ê ji bo em xwedî şehîdê xwe derkevin tê xwestin ku em bi serbilindî jî vegerin Efrînê. Destpêkê ku em vegerin Efrînê ji ber ku em dibem dêndarê şehîdê xwe ne. Goristanê şehîda ê ku herî cihê herî pîroz e. Destpêkê em ê goristanê şehîdê xwe ziyaret bikin û em ê wana re jî bibên xwînê we li erdê neman a em vegerîn.